Ava bajarê Diyarbekirê 10 kilometre dûr ji gundek de. Ku navê gund Serap Güzelî ye. Lê tiştê ecêb ev gund bê avê ye. Li gorî yasaya belediyê ji ber ku ev gund hevzaya ava bajêr e wekî qada sît hatiye îlankirin sala 1970 de. Ji ber wê sedemê li vir ne rê çê dibe ne jî şebekeya avê li gund tê çêkirin. Rûniştvanên gund taybet jî jin gelek gilî gazindan dikin ji ber ku ava vexwarinê bi milan dikişînin malê xwe. Avên bîrên sondaj jî ji ber kirêcê jî nayê vexwarin. Gundê bang dikin ku şaredarî şebeka ava wan çêke ji bûyî malan. والله ava قوية تجبعك وكيزكن أمك أبخو أم عاتم بدري عبيدو هذا بستانا عافينا بوار أم قرأت وانتي كم براسري عافي ببن أم بخون يعني عافتني تني عافا قندي ما كجدر ديار بكر وأم عافا ما دفروشن ديار بكر وعافا ما جيتوني أم بخوم أم بيستري أنا تلقون كشي بقر عافتني نبراتني ام گج ویچه سر ویچشمین آب هبه تو نبه ام گتینن ام درن هندا چی که در سر بندن سر پی خودینن آب حیا سر قرار داغا درا چویل گوزلی آب تو نیه ام گو بی آبن ام گو پریشانن پیره گو پریشانن özellikle ناوی مجملک ام لوی گندار رونشی ادوی گندار چیم ادوی گندار مزمو وی گندار هینا رزیل هینا پریشانتیه عربت تنهی، سوقاق تنهی، آف تنهی، جیران تنهی. Her zaman rezilem, her zaman perişanem. Her zaman isyantık gerçekten de. Ve kes gecmera yardımcı jinabın. Kara xo sortaşlı be gızuha dibin. U ava mecik kirejli naive xwarin. Belki 5 metre gedeme pilekeme derin jip şebekak av dayı ber camiye. Gedeme tülüma derin jura avetini enve dokun. Ave me sortaşlı be kirejli naive xwarin. Partiyên siyasî, Gelecek, Deva û CHP ji bo balê bikişînin ser maqduriyeta gundiyan, serdana gund kirin û daxuyaniyekê hevpardan. Partiyên siyasî destnîşan kirin ji bo vê rewşê gelek caran şaredariyê re peywendî danîne lê weke astengî yasaya sala 1970 de hatiye destnîşan kirin ku ev gund weka sît hatiye îlan kirin nikarin wê derê tiştek bikin. Sonra vekilimizin 5 defa aramasına rağmen vali telefonlara çıkmadı. پارلمانترت ما 5 جارا تلفن والی کرن بله والی برسف ندا ما تلفن شرداری کر و گوتن جبر پلان وان دینای لسال 1907 او نکارن چه بکن ve hereme buna psikolojik pır grink am de civiyana ve hereme ava vi hereme tne geme jberviji em dibêjin şaredariya mezin û em bêjin êk ku li vê derê eleqedar dibin kîjan şaredarî be gerekî di nêzik û bi gavekî mezin babêje çimkî li vê derê mirovê me ji bûna avê kedine tengasîkî pir mezin. Ev tengasî ji bûna şaredariyê jî û ji bûna hikûmeta navend jî gelekî eybekî mezin e. Em dixwazin ser navê partiya me jî û ser navê partiyê ku îro bi hevdûra hatine vê derê me civînê darxistiye em dibêjin rokî zûtir û ev mirovê vî heremê ji vê tengasî xelas bibe. Partiyên siyasî soldan gundiyan ji bo çareserkirina pirsgirêka avê ew ê li ser bisekinin û heta çareser nebe dest ji vî karî bernadin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.